Çawa yanî ev her du tişt dikarin bên cem hev. Civakeke wiha û tekstekî merov dibê ji hêla hunerî de bilind be û karibe bi zimanê wê civakê be û têgihiştinek û danûstendinek navbera vî tekstî vê civakê de çêbibe. Yanî tekst çawa dikare aliyê xwe yê hunerî biparêze û di heman demê de kare bibe tekstê civakê. Ez bi xwe yek ji vê difikirim. Niha mesela gelek grûbên xwendinên hene ne wisa ên ku xwendinê fêm dikin. Hinek kenin dixwînin hema wisa hinek kenin ji bo kurdiya xwe pêş xwe hinek jî henin bi taybetî ji bo edebiyatê, ji bo tam jê bigirin. Ji bo ku pêş bikevin ne wisa mejiyê wan hişê wan. Lê tiştike dema ku ez behsa çalakiyên entelektuelî di nav rihê civaka kurd de dikim, qesta min jê ne ew e ku biçin behsa sembolîzmê bikin, romantîzmê bikin û em zanim çi û çi bikin. Û ji xwe em ne li bendê ne, ne wisa ku civak jî ji van îzma fam bike. Lê divê em vêkê bikin ku ew civak vegere ser rihê xwe. Rih çi ye? Rih bi ziman ve, bi wan nivîskaran, entelektuelan ve modelek tê mala wî civakî û ew civak, ew mal wê êdî dî bizan ha zimanê min jî zimanek e wek hemûyan. Nivîsa min jî nivîsek e wekî hemûyan. Yanî da ku em bikaribin van çalakiyên xwe sewiyeya civaka me bixînin seviyeya wek ew kî. Ez behsa sewiyeya edebî nakim a behsa îzma nakim. Belê belê lê berî vê ne tiştin tên xwestin. Yanî ez bêjim ji bo Sêrtê. Min dixwest hinekî qala wê jî bike yanî û wek bajarek wek nimûne me got heger bajarê Kurdistanê ji kitêbxana ji pirtûkxana hatibin şûştin, valakirin. Bajarek ne divê kitêbxanak, pirtûkxanak lê hebe ku yek karibe heger yek hebe karibe pirtûkekê bixwîne. Yanî di rewşeke wiha de ev tiştê ku tu dibêje hinekî berî wê gavin din ne lazim in gelo? Ya bi rastî niha mesele ji bo lazimiya vê çi lazim e? Niha di organîzasyon organîzasyonê ne ji bo em bêjin bi rojek, du roj, sê roj an jî ne saziyekî wisa. Saziyekî bifikire ku hebe bikaribe matematîka siyasetê bike. Ev tê çi manê? Ji xwe re hesab û kitêbekî bike bêje ez ê vê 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 yekê bikim Piştî deh salê dî ev pê re were. Dema ku cotkarek erdekî jî diçîne kêm zêde vê hesabê dike. Lê ji ber ku kurd bi mesela zimanê xwe bi ser xwe ve nehatine, dema ku me got ziman, ziman malek e û her tiştê wî ye. Niha tu dêne xwe dî mesela kitêbxane vebû. Tu dêne xwe dî li Ewropayê bi hezaran kitêbên kurdî hene. Çima ew kitêb Li Amedê, li Sêrtê tinin. Çima li wan li Kurdistanê ji nû ve nayên çapkirin? Sedema vê yekê ev e. Siyaseta Kurd a li Kurdistanê, a Bakur, kêm zêde nikare hesabê vê yekê bike gelo ez ji nû ve çap bikim wê wê bi xwendina van nifşan ve wê çi min ve were. Yanî dermanê vê yekê ev e. Dermanê vê yekê çi ye? Ew kitêb li Kurdistanê ji nû ve werin çapkirin. Li hemû bajaran kêm zêde kitêbxaneyeke piçûk bê avakirin. Yanî di saziyeke siyasî de be, di saziyeke çandî de be ferq nake. Hebûna kitêbxaneyan hebûna miletekî ye. Dema yekê turîst biçe Kurdistanê yê bêje ka kitêbxane we ne wisa? Yan jî festîvalê çand û hunerê çêdibin li bajarekî, li wî bajarê kitêbxane tune. Yanî Yanî wê tiştê. çawa ev festîval karibe bigihê armancê xwe di bi vî rengê hanê yanî. Yanî tiştekî zanî çima ecêb e? Tiştekî nuqteyekî pêşî. Niha pêserê pêşî ev kesên ku tevlî van tişta çêdikin an jî bi taybetî em bêjin nivîskar û rewşenbîrên kurdan berî her tiştî fêr nabin ku her tiştê xwe bi nivîskî. Dema em bêjin nivîskî pêre pêre kitêbxane ye. Mesela her kes tevlî van tiştan dibe, van konferans û deran dibe. Her kes tiştên ku nanivîsîne eva yek. Ev tiştên nivîsandî nabin kitêb, kitêb nabin kitêbxane. Sedema din ev e. Niha li li Amedê, li Amedê çima kitêbxaneke Kurda tune? Ez bawer im qanûn rê dide vê. Û pir jê re pere jî ne lazim e. Dibe li Amedê çend kitêbxane hebin yê pirtûkfiroş yan wiha Na, na. vî rengê hane. Na, na. Lê tu mebesta te ser pirtûkxanak neteweyî wek em bêjin. Belê, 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 belê. Qesta min ji kitêb pirtûkxaneyeke neteweyî dibe ku tê de kitêbên tirkî jî hebin. Erebî jî hebin, Îngilîzî jî tiştekî pir normal e nasa. Lê kitêbe kitêbxaneyeke netewî yek e û a pê re nafikirin ku kitêbxane ji bo civaka serkanî ne. Nafikirin pirtûkxane remz û sembola civakan in. Yanî du kes vêkê nafikire. Ê me got tabî nivîskarekî feqîr li Amedê wê çi bike? Ji vê yekê fêm dike lê quweta wî tune. Û noqteya dî me got mesela turîstan. Turîstek dema biçe Amedê dibêje ka hûn kî ne çi ne nasa. Dema tu bejn û bala xwe nîşanî turîstekî bikî dê dê te bikene. Divê tu muzîka xwe nîşanê bikî, divê tu kitêbxana xwe nîşanê bikî, divê tu kitêb tiştên xwe yên edebî, resmê xwe, hunera xwe divê tu wan tiştên nîşanê bikî. Dema tiştek ket serê wî turîstî, bi wî turîstî re pirsa te, hebûna te, hunera te gişt dikeve rojeva dinyayê. Hemû meseleya Kurd e ji xwe vê kê dest pê dike. Yanî lo mesele hebûna lobiya Kurda, mesele hebûna pirêzeya entelektuelên Kurdan ji vê yekê dest pê dike. Yek, em nizanin ku em ê di nav mesele ji ber ku pirsgirêka Kurda, em nizanin ku em ê çawa deynin ser rojeva dinyayê. Ev jî bi vê ve, bi xebatên çand û hunerî ve tu dikarî problemên xwe yên siyasî pê ve deynî ser kaniya dinyayê. Wekî dî ne mumkun e yanî.